Kuştin li Herêma Kurdistanê roj bo rojê ber bi zêdebûnê diçît. Rojane hind hewelatiyên li ser egerên cûracûr canê wan jî dihête standin. Beşeka hewelatiyan hikûmetê sîcebar dikin ku rê daye her kesekê bibîte xwedanê çekî. Beşeka din qeyran û bêkariya dikene egerê zêdebûna diyarda kuştinê û xwekuştinê li Herêma Kurdistanê. Kuştin, egerê wê ez bînim ji zeîfiya yasa ye. Yasa serwer nîne. Em bêjin yasa bila serwer be, yasa serwer nîne. Tu biçî kêşa xwe peye dadgehekê, ev kêşe dê kêşê sala heta heta çareser dikin. Yani çi zî bi zî rê rêke çareseriyê bû nabînin. Û ev urf û adat û teqalîdê di nav civakê me jî de hêşta eşayîrî ne. Ev rêka eşayîrî em kar tînîn. Heta em xwe ji vê rizgar nekin meseleyê eşayîrî em ne berev medeniyetê biçin em zî neşin çareseriya kêşet xwe bikin. Dîsa yasa jî eger harîkar nebîtin em neşin çareseriya xwe bikin. Egerê wê vegerîtin bo çi plan nînin. Bi roj bi rojê berê xwe bidê tiştê xirab nav mujtemeyê me de zor bin wekî kafiyê, qumarxanê ev tişte gelek zêde dibin û Cihêlêt me çi dohot nînin yanî teîn nîne çi cih nînin lê şûl bikin ku bişên jiyana xwe birêve bin. Dimîne betal spêdî heta şevê heta spêdî dikevine ser enternetê û ser PUBG û hizirê kuştinê û nikor bîte tiştekê basît. Civaknasek li dûr evê diyardê bo çendîn egeran dizivirînît. Tiştê gelekê muhîm ku hikûmet xwe sebeb e ku ev diyarde mişeb bîtin, hebûna çekî destê xelkê de bêmulet û bê pisyarek hikûmet ku muhasibekê dîv biketin. Hemî dinyayê de esker, şerta, polîs, asayîş wextê twacibî de karê xwe de bin, çekê li gel heye. Wextê xelas bin mistewde'ê teyn, cihê teyn evî sîlehî dannê. Dê bînî, dê çiya taksiyê de sê pêşmerge meseletê de Êkî tiveng ol gelekî new'ekî diyê sîlehî yê li gel. Eve nîne li dinyayê de ev mezahirêt miseleh li dinyayê hemiyê de. Eve sebebekî reîsî ye çunke kuştina mirovekî lehzek e. Heke ev însana sîleh li gel nebît îhtîmal e ev zahîre ev cerîme wisa mezin nabîtin. Her çende li sinûrê qeza Amêdiyê diyar da kuştinê û xwekuştinê berawird di gel deverên dî ku yasaya hozan li ser zale nîne. Taybet li senterê qeza Amêdiyê ku tana heyama çendîn salan e yek haletê kuştinê peyda nebûye. Û li dîv pêzanînê Badînan Mîdya hîç diyardeka xwekuştinê jî li senterê Amêdiyê nehatiye tomarkirin. Îsam Abdurehman, Badînan, Amêdiyê.